dikim zanim tu ne ji mêrê ye. Heşte dikim we zanim tu xwestiye. Heşte dikim zanim tu ne ji mêrê ye. Heşte dikim we zanim tu xwestiye. Dimeşim waz nas nakim dawî çi ye. Ez ê çi bikim evîn ne bi destê min e. Dimeşim waz nas nakim rê li ku ye. Ez ê çi bikim evîn ne bi destê min e. Ketim behrek jî kul û ji xerma. Derdê eşqê birîndar ez hiştime. Çima bextê min reş e dilo çima. Dil ketime û haya wê jê min tune. Çima bextê min reş e dilo çima. Dil ketime û haya wê jê min tune. Çi zehmet e vîna ji alîkî de. Yek çava kin dike û yek hêsra dide. Yek dikene û yek dinale ji dile. Vê evînê çi qasî dil kuştine. Yek dikene û yek dinale ji dile. Vê evînê çi qasî dil kuştine. Destê we devê we sax bi û bi xêr hatin bernama me. Temaşevanên hêja yên Stêrk TV'yê di xelekeke nû ya bernameya Avzemê de em dîsa bore ne. Îro du hunermendên hêja, xwişk û birayên hev, du dildarên hunerê mêvanê stûdyoya me ne. Hûn bi xêr hatin. Spas mamoste. Hunermend Şêrîn Ebdulbaqî û hunermend Şevger Ebdulbaqî. Spas mamoste. Hûn bi xêr hatin. Ew ewilê me navê wê got ji ber hem hevala me hîn ragihandinê me pevdû kar jî kirî û hem jî ji berê de me hevdû nas dikin. Û dor me navê te got lê ez bawer im tu mezin ne? Erê ez du sal qe du sala jê mezin teqrîben. Du sal. Hûn pevdûr mezin bûn. Erê bes pevdûr mezin bûn. Erê em we nas bikin em ji kê dest pê bikin? Ji birayê te dest bikin tamam. Ez ji min dest pê Xwe bid naskirin tu ji kengî di hunerê mijûl dibi tu ji ku derê yî? Ez Şevger Mihemed, Şevger Abdulbaqî, Şevger Mihemed, navê ku niya Mihemed e caran bi Mihemed, caran bi Abdulbaqî muşkile nîn. Ez ji taxa em ji taxa Enteriyê ne. Ji xwe ez birayê Şêrîn im. Ew wek demê berê de xwe bi xwişka xwe didan naskirin te jî wile. Erê rast e rast. Ê berê jî û heta niha jî taxê me Enteriyê jî hin jî hene mal hene kurê filan kesê û ev meselê lo hîn cem hene yani. Ev çanda kevn hîn çanda kevn hîn cem heye bilê rast. Çikengî de bi hunerê mijûl dibe? Ez hunerê hîn ez biçûk bûm. Ez malbatek hunerî de mezin bûm. Ez jî malbata we de heye. Ha malbata me hunerî gelek em nayê jimartin em em hemî disirênin. Rastî. Erê. Berî we yanî kalkê we ya bavê we diya we malbatê de kî hebû? Kî pêşengî kir? Kalkêm jî dengbêj bû bavê bavê min dengbêj bû ew jî carna ew stranê Abdullah got gotin stranê Şakir û Rehmetî mamosta gotin û apê min jî apê Mehmed Hilîcan ew jî stran dinivîsandin lehn dinivîsandin çê dikirin. Hem çê dikirin hem jî digotin. Erê rast digotin jî. Te kengî dest bi tembûrê kir? A tembûrê ev zû de çênebû yanî belkî temenê min teqrîba 17 18 sal hebû. Yani ji bo ku tu karibî bi şêrîn re bi xweştir bido bisîn ji bo vê. Tembûr ev yanî ne zû de bes a stranê hîn ez biçûk bûm min stran. Erê rast. Man te hevala şêrîn hevala şêrîn em rexnak mil te heye yanî berî her kesî te dî min gotibû dengê te xweş e em em hevdu re çûbûn navenda Mihemed Şêxo jî. Lê tu piştî hemata derket bernama me. Ev wek rexnakê lê xemnak. Ew li hevdu nehat em wilo bêjin. Muşkile nîne. Û xelk te nas dikin lê em dîsa ji te bipirsin te dî tu xwe karibi bidî naskirin. Ser serêm. Şêrîn Ebdulbaqî Mihemed temenê 23 sal e ez ji bajarê Qamişlo me. Mecalê strana ez jim sosyal medya ne zû ve ez ketime tê de yanî heyva sisiya bû ji vê salê. Demekî biçûk e. Me dest bi stranan kir yanî ji xwe wek birayê min gotî çûkanî ve min nav strana de mezin bûn. Erê bêjin meseln malbata ku em tê de mezin bûn nebûn hunermendên mezin bi nav û deng û ew bes ema yanî di nav strana de di nav tembûr Çandekî kurdewarî yanî erê tiştekî wilo em mezin bûn xweş bû. Belkî heta wê yanî ji ber vî tiştî hezkirina muzîkê bi me re mezin bû heta îro em pê ve hatin girêdan ku em karîbin îro bêhtir em xwe pêş bixin ji ber derfet heye em xwe pêş bixin. Ev wextê me got çanda kurdewarî belkî me yanî meselê teng girti bi dest. Yanî ew hûn tenê stranên kurdî distrên ya bi stranê zimanê din jî hûn distrên? Wela yanî kurdî jî distrên carna erebî wextê min rûniştî min ji xwe re distrênin. Carna kêm bi sew ya herî gelek em kurdî distrên. Wek carna hûn dibêjin tedî wek berî em dest bernameyê bikin dema te li temborê dixist min nikarîbû ez ter bistrêm. Min got wextê ez tenê bim ez erebê bajim ser bajim ez zanim bistrêm. Ê we jî wextê hûn tenê dimînin hûn zanin bi erebî bistrêm. Wekî min nebîst yani min vîdeo ki erebî nedîtiye lê min pirsî min got belkî hebe. Merdelî carna belkî me stramê carke dicara. Tedî miletê Qamişlo yani pêkhate ji xwe gelek tê hene. Berî şoreş û piştî şoreşê jî. Berî şoreşê ji xwe Kurd bûn, Ereb bûn, Siryan bûn. Em hemû nav hev de bûn. Ji xwe piştî şoreşê Gelektir hatine. Tu stranê çi dibêjî zêdetir? Stranê ê apê xwe dibêjî ya stranê popûler ê di vê demê de em bêjin gelekî nav û deng bûne ya ê folklorê kevin? Em bêjin stranekî ku li dengê min werê ez dibêjim. Stran nû bê kevin bê mişkile nîne yanî. Stranekî ku ez bibînim mesela kesekî negotibê ez bibînim li dengê min werê ez jê hez dikim ez bistrênim wê stranê. Kîjan bi yanî dê nû bijî kevin kevin bijî li gorî dengê xwe li gorî Belê rast e. Demê ê te? Ez jî nefsa teqrîben nefsa şîrîn. Ez çawa stran ez dibînim ev stran wê li dengên bê wê xweş bê. Ez pê re disirêm canan dî xweş bê xelas ma dizê vê stranê bisirînim. Yani çi nû bê çi kevin bê. Cana zêdetirî wana ê ê Beytûcan gelkî bandora li min dike. Ê Mamsa Birader û gelek yanî ev hunermendê min ê Kurd. Hani bes ekterê wana zêde ê Beytûcan û Birader bandorê li me dikin. Yani berî bernameyê em naaxivînin me negotin falan stranê amade bikin ya falan pirsê amade bikin. Di stranê ku îro amade kirine de ê Beytûcan Birader hene? Stran Beytûcan Birader? Ayek Beytûcan me amade kiriye. Amade kiriye. Hûn ê karibin ana bêjin ya? Beytûcan. Tê tenê bêjî ya hûn ê dur? Ez ê bêjim ya Beytûcan. Û Şêrîn jî çend strand hazir kirine û yek diyo jî me çor hazir kiriye. Ez Şêrîn hevre. Zor spas. Ez ji bo yarê dimrim Xewna kevçavim ya Nabe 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 Her wiha nabe yara min ax bê te nabe Yar bê te nabe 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 her wiha nabe yara min ax bê te nabe ax bê te nabe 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 yara min. Te gul neda min yarê Dilê mişte ma yarî Te gul neda min canê Dilê mişte ma yarî Bina gul û rîhana Ê sûretê te yarê. Mîna gul û rîhana Pêş sûretê te yarê. Nabe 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 her wiha nabe yaran ax bê te nabe yar bê te nabe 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 yaran. Ewa xweş destê we de be Spas mamoste. Hunermend carna tên vir bernama me jî û em derve ji wan dibînin. Dibe ez 13 salî bûm ya 14 salî bûm ya 20 salî bûm. Hinka wek îcaze da min. Got temam yani tu êdî temam î. Hê te di nav malbata de de kê îcaze da te got tu temam yani êdî tu karî tembûrê tu karî bistrê. Nav malbata hebû. Heme hemiya wek du bavê min can bê xwên bûn. Valê min jî hebûn ji mir gotin min û dengê te xweş e û tembûra te jî xweş e. Hîn jî xwe pêş bixin. Nav Kurda de xetekî dengbêjê dengbêjiya jinê kevnare heye. Lê em bêjin di rêjeyekî bilind de jî nahêlin bi taybet te dî keçik bistrên. Lê we malbata we ev ji te re avantajek bû ne? Avantajek bû. Na tu carî bi taybet stran tu carî malbat li pêşiya hunerê me nesekinî, pêşiya mewhibê me nesekinî. Tiştekî yanî belkî Ne ji her keçikê re derkeve ma'el esef bes ino yanî çima wê li pêşiya me bisekinin yanî. Ji ber ku em hemî hunermend in kêfa me ji ber lo ji huner tê. Êwa hûn bi ser hev dû re ne nav ve di kes tune ye du sal in yani nav ve di xwişk û bira tune ye hûn bi ser hev dû re ne. Birayim Şevger ji me meztir e ez û xwişka xwe Cêwî ne û birakî me ji me biçûktir heye. Dema hûn bi hev dû re distrên yani biçûkanî di munafese di nav ve di hebû. Rikberî di nav ve de hebû ya? We pevdû. Suretekî me heye biçûkanî em biçûk in di salî ne Şevger ji me meztir e ji xwe. Tembûr distî dê ez û xwişka xwe direx dine. Vîca ew suret heta niha di balan de ye. Çawa hezkirinek ji biçûkanî ve wilo bi me re mezin bû heta weke niha. Vîca wilo em ji xwe re li malê dirûnin distrênin. Belkî suret wî çaxî me nizanîbû eno mê bistrênin jî yanî. Ya me tembûrê xin. Dîsa tembûr di sêm de û şêrîn direx min dê û nisîn. Wek wek ana. Ana em hevalê xwe ji bêjin bila suretkî wilo bikişînin. Bêna ji deyrin beradin ew xwişka wê din nelvin. Ew ew distirê ew jî. Na. Ew nastirê ew. Te karê ragihandinê jî dikir. Belê rast e. Karê ragihandin û huner li gorî te didin nêzîkî hev in, dûrî hev in, hevdu tamam dikin ya na? Nizam belkî min gelek cara jî got ji xwe 5 salî min ez karê ragihandinê dikim. Karê ragihandinê û hunerê em bêjin her du jî çav jêr lazim e. Mesela ya mesela bêjin ragihandin çav jêr lazim e, stran guh jêr lazim e. Dizanî bê tişt stranê xitiyar bike ragihandin çavê te li çawa li bûyerê dinêzênê. Belkî her du jî zehmet in demekî gelekî mezin ji war e divê xwe ji war vala bikê perwerdekirin jêr divê. Lê yanî heta ez dikarim ez do dihewlênim wekî tewazin neqebêna her du ka de çêbikim ji bo ez karibim ne di karê xwe yê ragihandinê de kêmasî çêbikim ne di hunera xwe de kêmasî çêbikim. Bi saya xebatên ragihandinê hûn digerin jî belkî hûn stranên cuda, folklorên cuda jî hûn nas dikin, cê cuda jî. Ew jî fêda kir. Tu çi karî dikî wekî din ji bilî hunerê? Ez jî mezif im. Ez rêveberiya xwe ser dikim. Rêveberiya xwe ser dikim karê xwe dikin. Em jî karê xwe dikin. Her bijî. Ez çîfçî me. Her bijî were. Ew jî karekî pîroz e. Stranên folklor jî hûn dibêjin wana jî bikin arşîv. Erê em jî. Em arşîveke stranê ji xwe çêkin. Arşîvekî ji bo wê jî çêkin. Stranên folklor hûn dibêjin? Erê. Folklor Şêrîn dibêje em gelekî nabêjin. Şêrîn ez neketim warê folklorê de gelkî. Lê te ev dayê pêşiya xwe. Erê em dayê pêşiya xwe. Karê arşîvê te. Erê ez mecbûr im ez folklor jî bistirêm. Ji ber ku divê hemî bi rengê Kurdî em bistirênin. Em dorê distirên ne? Ana ana dora Şêrîn. Ana dora tê. Kerem bikim we gudar. Tê çi sanê bişî? Müştaqê te me. Müştaqê te. Müştaqê te me ez hemû gava û te dişînim sedê silava. Beriya te dikim her û lê nava dîtina te dixwazim bo her du çava. Miştaqê te me ez hemû gava û te dişînim sedê silava. Beriya te dikim her û lê nava dîtina te dixwazim bo her du çava. Te nabînim çi malê, ez nabînim çi malê, ez nabînim çi malê, Şêrînê lê delalê. Nabînim çi malê, ez nabînim çi malê, Şêrînê lê hevalê were lê, lê. Were lê lê de were lê lê de were lê lê de lê lê, were lê lê de were lê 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 delalê, were lê lê de were lê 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 delalê, şêrînê lê hevalê were lê. Her gavê ji bo te ez dil birînim, Debara min nayê goste nebînim. Kerwankî ji bo te vay ez dişînim, Vaye nexweşim ez dil bi evînim. Her gavê ji bo te ez dil birînim, Debara min nayê goste nebînim. Kerwankî ji bo te vay ez dişînim, Vaye nexweşim ez dil bi evînim. Te nabînim çi malê, ez nabînim çi malê, Ez nabînim çi malê, şêrînê lê delalê. Nabînim çi malê, ez nabînim çi malê, Şêrînê lê hevalê were lê, lê were lê lê de were lê lê de were lê lê de lê lê were lê lê de were lê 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 delalê were lê lê de were lê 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 delalê Şêrînê lê hevalê were lê. Saeta we xweş e. Stranê ku şêrîn tê derbas dibin gelek hene. Ê di navê min de aram kijan heye? Stranê ku aram tê derbas dibin ana. Stranê aram. Nizam nayên bîra min ha. Ê min jî nayê bîra min. Lê şêrîn tê derbas dibin gelek. Tu wana bêtir dibêjî ya na ew bêtir bala te dikişînin. Bên bîra xwe belkî tiştin hebin. Carna hinek mesela zarokatî di bi rehetî nikaribin strabin yan nikaribin qîr kiribin wextê mezin dibin jî herf devê wan dernakeve herfa e dernakeve a dernakeve devê wan girtî dimîne. Êwe ev avantajek mezin e zarokatî de hem ji bo ku hevdû re hem ji bo ku malbatkê welid mezin bin. Enteriyê dengê wan jî bilind e. Erê. Ew navê enteriyê bi gelek tiştê dijî derketin meşakila wan derketin lê wilo hunermend û devliken. Xweş bû. Hunermendê enteriyê hene? Hunermendê enteriyê belê. Kî ne? Ez nas nakim. Ez bifikirim hene çawa nîne. Hunermendê me yê enteriyê. Tê bi zorê hinek hunermenda bi enteriyê bizeliqîne. Na na hene. Şivan Mîdî ne ji enteriyê? Şivan Mîdî ji enteriyê. Tamam tamam vay. Baş danî bîra min. Na min heneka dikin ew jî taxikî. Hem bi welatparêziya xwe hem bi rengê xwe yê cuda. Tê mezin bûne. Fa hunermenda enteriyê ne. O jî hunermenda. Em dîsa vegerin te şêr. Mecal mesela berî şoreşê bi ter hebû te difikirî wê şayê tu zaro bû maşxwe. Tu zaro bû. Yani wê çay xewn û xeyal te çilo bû niha xewn û xeyal te çawanê. Ji xwe xutê şoreş dest pê kir em biçûk bûn em 10 salî bûn. Yani hîn tê bîra min dema şoreş dest pê kir. Erê tiştin biçûk têne bîra bes yani me bîra dinyayê dibir. Ez bêjim ino belkî go şoreş çênebû bane belkî şêrînan hal vê derê ne şêrînek hunermend bane. Belkî ne şêrîna ku ev qas cesaret yan jî em bêjin bawerî em bêjin belkî nebana ji xwe nav kar ragihandinê jî jî min kar kir. Belkî bandora şer, bandora hevaltî, kar, xebat, şoreşê gelekî li kesayeta me hebû. Heta ya mesela bêjin şoreşê ji xwe gelek derfet dan jin, ciwan bi taybet jin em bêjin dane jina. Em bêjin belkî ku şoreş nebana niha îro em ev qas hunermend yan jî jinên ku Îro mewhîbatên we hene, belkî niha li vê derê nebane, belkî ev civata niha li vê derê jî nebane. Bes bi saya şoreşê, bi saya xwîna şehîda îro li vê derê em bi zimanê xwe, bi stranên xwe, muzîka xwe, bi kurdiya xwe em jiyan dikin û em stranên xwe jî dibêjin. Di wan sala di 10 salî bû 11 salî 12 salî kesî ji te nego wer navendê navendê hunerê çandê hunerê. Belê rast e ji xwe di medresê de her tim me distrand. Hevalê me ji xwe nû gotin dengê we xweş e çima hûn nastrînin. Tê bîra min em di komek navê Orkêş bû em di wê komê de bûn. Mamosteyê me Mihemed Şahî bû em wî yanî heta niha jî ew heye. Spasiya wî dikin. Em jî belkî spasiya wî dikin. Ji xwe û tu dikarî bijî teqrîba salekê me perwerde li wê derê bir. Bes yanî me berdewam nekir. Him her kes çû derekê me me xwendina xwe berdewam kir. Piştre çend sal sere derbas bûn wek em gotî ez îsal heyva sisiya. Me Instagram çêkir. Di riya Instagramê de min dîmenê kurt kurt min diweşandin. Min dî di demekî kurt de milet gelek ji dengê hez hez dikirin. Ji xwe belkî bi fedla wa jî bi fedla mutabaa wa ji min re dengê min îro giha her kesî got îro min bûn mêvanê bernam vê bernameyê. Em sê sal wana berî bûne. Wextê mişterk were me navendê. Sê sal berî bû ne sê meh berî bû. Em berî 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 wê dîtî. Em em berî em berî sosyal medya. Belê rast e. Dema ez bala xwe dimê jenîna te ya tembûrê ne ne uslûbik em bêjin qalib e. Uslûbê te yê semaî tu ji xwe elmî ne? Erê. Çilo rahişt tembûrê cara ewilî te çilo rahiştî? Gelek zehmetî. Gelek zehmetî min dîtin. Serê me êşa. Min serê wa siran. Wa ew dibêjin. Destpêka min rahişt tembûrê. Min nizanîbû lêxim ew jî mamosta Mihemed Şahî. Tiştine besît ji mir gotin. Wek tiştine esasî ya ji mir got ev perde ev ê esasî ne. Ji bizqek jê min hebû. Ya hevalkî min bû ew jî. Min lê dixist min lê dixist ehlê min digot bes lê xete serê min siran carkê di dua siya çara heta ez ser we bûm êje. Ez ser we bûm ez çûme kîja civatê min lê dixist hevalê min digot walla tu nizanî û tu naelimî û tu lê naxê min guhê xwe nedawa. Wî jî min lê xist û min guhê xwe nedawa. Û ez çend min çawa çawa her her kesekî got tembûrê dixist her kesek min tiştek jê dibir. Wek dibê min fikrek jê dibir. Her kesekî tembûrê dixist her kesek min islûbek jê bir em ev islûb hevdu xelitandin. Êca hin bi hin wek dibêjî me jî ma Lê hayê te jî ew hebû ne aciziya ku te dida malbatê. Aciziya malbatê û demek Belkî salek hebû. Dilê wan şer fireh bû dengê xwe nekir. Erê cam digo bes e de bes e te serê me bir. Digo na ez ê rojkê were zê bielmim. Ji bo ez bielmim ez dibêjim. Ê min dema li tembûrê dixim nizanim bistirêm û dema bistirêm ez nizanim tembûrê Ji bo ez bielmim. Gelek hene wilo. Erê. Hûn ê ana strankê bi hev re bêjin tu dî carkê. Erê. Birê te got û ana te got û vê carê jî hûn ê pevdûr bêjin ne? Erê rast. Hûn ê kîjan stranê bêjin ma? Mamoste ev stran ez dixwazim bêjim ev stran ya da Danyal mamoste Danyal Polê distrînî. Lê rastî wek dibêje gotin û awaz jî ê apê Mehmed Hêlîcan in. Gelek silav û rêzê me jêr jî hene. Ez û Şêrîn me bi hev re bistrînin. Ev stran bi hêvî ne hûn jî pê kêfxweş bin. Kerem bikin. Dibêje min bawer nakim Min jê re got heşte dikim Dibêje min bawer nakim Cerg û hinav dihelîne Kulê jînê li min civîne Cerg û hinav dihelîne Kulê jînê li min civîne Ji dil didim te evînê Wek memometî wî zînê Ji dil didim te evînê Wek memometî wî zînê. Xort û weş te bawer nakim Dilê xweş te reve nakim Xort û weş te bawer nakim Dilê xweş te reve nakim. Navêm dilim bi hesret be Navêm dilim tijî kul be Navêm dilim bi hesret be. Navên dilem tijî kul be Soza dide û dixapîne Li ser sozê xwe namîne Soza dide û dixapîne Li ser sozê xwe namîne. Bawer bike ji dile qîzê Dil bi evîna te nalîzê Bawer bike ji dile qîzê Dil bi evîna te nalîzê Ji wê roja min tu dîye Cerg û hinav te biheliye Ji wê roja min tu dîye Cerg û hinav te biheliye Bi awirên her du çava Mam nexweşê te her gava Bi awirên her du çava Mam nexweşê te her gava. Min jê re got hez te dikim, dibêje min bawer nakim. Min jê re got hez te dikim, dibêje min bawer nakim. Cerg û hinav dihelîne, kulê jînê li min civîne. Cerg û hinav dihelîne. Dilê jinê li min civîne Ji dil bidim te evînê Wek memo me tu yî zînê Ji dil didim te evînê Wek memo me tu yî zînê. Saeta we xweş dest we Saet xweştir. Strana piranî kî dineqînin mesela stranê ku li malê dibêjin ya Yani kî em kî ji me dineqînin stranê? He, kî dibêjin werin vê stranê bêjin. Xwedê carna ez şîrîn dineqînim Erê. û carna ew ji mir dineqînî û carna ez xwe dineqînim mişeker yani. Û carna tiştê hûn dineqînin eger eksî hev be. Na carna ez stranekê dibîn ez bê ez ê bijim ew dibîne ez ê bijim. Bes taliyê em Lev em lev tên yani. Tifaq çêdibe. Tifaq çêdibe. Rûpela te heye, rûpela te. Belê rast rûpela min jî heye ser Instagramê. Erê. Şevger Saz ev jî teqrîben ev demeke kurt min ew jî çêkiriye. Ser YouTubeê jî heye. YouTube û Facebook. Şevger Saz. Ê te piştî ku ev çêbûn te vîdeo te belav bûn demakê kin de li kolanê de meselen te bersiva vê çawa dît? Wextê tu meşenik te nas dikin, tên tên cem te. Ê min tu guhertin te nedîtî ez. Berê û niha. Walla rastî ez li ku dimeşim her kes li min dimêzênê dibêjin ew awa distrênê. Yani tiştekî gelekî xweş e. Ez nizanim çawa milet li min dimêzênê, çawa li hunera min dimêzênê. Bes dema tu tiştekî bikê û miletê te jê hez bikê yek serbilindî dibê. Ez spasiya çi kesekî got piştgiriya min girt ji xwe. Çi kesekî got ji dengê min hez kir. Çi kesekî got li şerê min dibîne yan jî li şahiya yan jî li derekê siwetê xwe mir digirin ez gelkî kêfa min tê. Yanî tiştekî gelkî xweş e. Ev ji te dibe wek teşcîekê handanekê ne ji bo hunera xwe pêş bixe. Belê rast e. Tu helbest melbest nenivîsîne ya tu tu awaz çê nekirin? Na wala ez vala nabim. Wa ji ber karê ragihandinê. Erê. Carê wilo nayê bîra te awaz Na ez bi xwe ez çawa ez binivîs bi erebî dinivîsim carna wilo wekî muzekîrat ez ji xwe re dinivîsim îqtîbasatê biçûk. Bes ez bêjim in werim ez nivîsekê ji bo stranekê binivîsim na ti carî min nedîtiye. Ji ber ez dixwazim ku ez binivîsim kurdiya resen bê kurdiyek akademî yekî baş. Er, ê ev çend sal di ragihandinê de kar dike ev hemû ji te re bûye mîratek. Tu vêna carekê ew. İnşallah. Te bi xwe tiştek nenivîsiye? Belê. Min stranek nivîsiye. Gotin û awaz jê min berî niha jî me behsê kiribû. Te dî stran me qeyd kiriye cem mamoste Erdelan. Erdelan Amûdê. Erdelan Amûdê koma Cûdiyê. Silavê xwe jê re jî Gelek silavê min jê re. Min stran cemê qeyd kiriye deng, me tomar kiriye. Bes ew maye bes vîdeoklîp tenê maye ji min re vîdeoklîpê bisewrînin em jî li bendî hevalekî min e vîdeoklîpê wê ji me re bisewrînê û me belav bikin. Ew jî gotin û awaz her du gotin û awaz her du jî min. Te îro ji me re amade kirî wê stranê? Ew stran na. Ji bo çi? Bera bimêne heya vîdeoklîp. Bera mêne faca. Ev biryara we ya biryara Erdelan biryara Erdelan bes karim miqanem. Lê awe be awe be ez ê nikar ez ê nikar bû. Stranê ser çi an ev stranê we heta niha gotin heme. Ser evînê û hinekî jî êş tê de yanî gihandina hevdu tune coş tê coş tê tune ev jî hestekî mezin ê di nava civakê de. Ew stran çawa ye ew jî di vî rengî de. Ew jî a evînî ye. Ew lê nagihên hevdu ya digihên hev. Tarî digihên hev. A digihên hev. Nê baş. Na ne bilo dûrbûn tê de tune ye. Bes wek dibêjî fikra stranê nematiye xweş bû. Ji ber gelek stranê me dema em li wan dinerin hetim dûrbûn heye çîrokê me ye evînî de. Êdî êdî divê ew gihandin jî hebe. Êdî Wek Mamoste Erdelan gotine got, Mamoste Erdelan got ku ku di stranê me hemî ay Kurda de ku daymen êş heye tê de. Di strana de êş heye, di awazê me de êş heye, di gotinê me de êş heye. Heskirinê de. Heskirinê de êş heye. Êş heye, êş dibêj dikene. Ew ew kenê ew kenê te dêşê dijî. Heta ew kenê kenî ji belkî êş tê de. Ana ana wekî stranê bêje. Dema me hindikî hûn her du sohbeta we jî gelkî xweş e. Lê hevalê me dûr de qala demê ji mir dikin dibe ew qas dem maye ew qas dem maye kusur efû bikin problem. Piştî bername xelas be em ê berdewam bikin em ê sohbeta xwe berdewam bikin. Destmala spî. Destmala spî gewre li ser zendê teyarê Ne hewce kinê çava ji bo çavê xezalê Bîna misk û emberî ji gerdena te delalê Ne hewce ez lewendê bikim bo te diyarî Destmala spî gewre li ser zendê teyarê Ne hewce kinê çava ji bo çavê xezalê Bîna misk û emberî ji gerdena te delalê Ne hewce ez lewendê bikim bo te diyarî. Qedexeye navê te bînim ser zimanê xwe Nava dost û hevala şerme bê me vîna xwe Hatma mala te canê bi mêvanî delalê Strana birêz dikim dikim bo te diyarî. Qedexeye navê te bînim ser zimanê xwe Nava dost û hevala şerme bê me vîna xwe Hatime mala te canê bi mêvanî delalê Strana dikim birêz dikim bo te diyarî Destmala spî gewre li ser zendê teyarê Ne hewce kilê çava ji bo çavê xezalê Bêhna misk û emberî ji gerdena te delalê Ne hewce ez lewendê bikim bo te diyarî. Ji destê we devê we sax be. Dema tu diri kîjan civatê ez dibêjim teqez ji te re dibêjin ka stranekê bêj ya du strana bêj esê stran. Wextê mêvanê we tên malê jî wilo ne. Tu ji vê rewşê aciz î ya na? Ne her tim mesela xwedê yek strana bêje gerek yek piçekî moralî xweş bê ji bo ku bi hest derkevê. Gelek cara mesela hinek hene ji min dibê ka bistên ez bêjim Wala ji min nayê bêje hemû hunermend wila dibêjin ji me nayê nizam çi bîkon ew hestê go ez ez karî bin pê stranê bijim yani nîne yani nîne bîkon yan dexit heye yan teebî me yan tiştekî wilo. Xweş te aciz dikim wextê tu xwestek wan bijî nayne. Yani hinek hene qebûl dikin ji ber min nas dikin hinek hene yani yani ez heta ji min tê ez hewl didim ez ji war bistirêm heger hinekî go ev ewel car min dîtibin yan jî ne her tim ez wa dibînim ez ji war distirênim. Bes ê her tim ji wa dibînim yanî biçekî xwe ser wa giran dikim. Ê her tim hevalê te yî. Erê. Wekî din ya ne wişter bijin tu poz bilind bûyî ya. Nizanim yanî. Erê wişter wilo. Ew xwest ne wilo ma. Ew ne wilo yî na ez zanim. Ê te? Ê me jî carna belkî em sedema kar piçikî insan carna wilo irhaq pêr çêdibê. Irhaqa ya cesedî û ya nefsî jî carna sedema kare te karê min û şêrîn jî girêdayî laptop e. Laptop jî çilo dikê irhaqê mejî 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 kîlo seknê biçikê ce tesîrê li milê muzîkê dike rastî. Em li vir bangewazî rêveberiyê ve dikin bila carê nîv saet carê her her saetê carê na na xwe rahatî heye rahatî heye bes kar bi şekil am yanî hek çi bêjî tesîrê li însanî çi kar be zehmetî tê de heye. Ez cana jê bîkûn stabanim şimlayê bisirênim cana jê cana jê te dî nîşke misrand bê bê ku ji mir jî bêj. Belkî rehetiyê bi meriv nikare bibistirê ez ez dibêm belkî wilo çêtir bû yanî. Ev dextehanê serweyê, ev dextehanê dike gon, dike gon stranê. Xwe her tişt zehmet em bêjin îro tarê qedehek av ji xwe bênê, gerek tu rabê tu rajê qedehê tu ji xwe bênê. Tiştekî zehmet yani tiştekî sehil nîne her tişt zehmet e bes ew îrade jêr divê. Yani wextê her tişt hêsan be belkî hûn ê wê pêdiviyê nebînin, wê ihtiyacê nebînin ku a dilê xwe derxin bi awakî hunerî. Ev ez dibêjim alîkariya we dike wê dema pêş tu bêtir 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 alîkariya we bike. û piştî bernameyê tên bielmînî bê çilo mero hem karê tembûrê xwe hem jî karê bistirê bi hev. Vî çayî vir vî çayî. Çi qas demê li te hevdûr lê xist? Çi qas dema te girt? Gava her du Nesîm her du bi hev re xwe dibêjî. Na bistirên û lêxê bi hev re. Ji ber ez jî nizanim. Deng û tembûr. Ew gelek zehmetiya nîne mamosta. Em ez dibêjim ev ya mero heye ya tune ye. Ne ne mero dialim ne got. Gelek zehmetiya tune tiştê min fêm kirî çawa ya tembûr hezkirin dibêjim. Hezkirina te jê tê bialim. Na em ez tembûrê zanim muşter got nikare. Ê got sênî ji zehmetiya nîne got tembûrê bixî. Ê got sênî belkî zû bêtir bielmê ji kesê got nasitrînî û dixwaze tembûrê bixî. Ên ke nizra min jêr. Piştî bernameyê çay min her du müşagirt ez dibêjim te gelkî me mijûl bibe em ê dîsa ehlê malê aciz bikin lê xem nake. Na adî. Niha te ji me stran çi stran amade kiriye? Strana Hozandîno jor bêjim. Kîjan stran Hozandîno? Neçe dûr. Neçe dûr. Bajaran betenabe Bila rujbê teşiyar be Siyateli kolanan be Neçe dur neçe dur Bajaran betenabe Bila rujbê teşiyar be Siyateli kolanan be Neçe dur neçe dur. Neçe dur, neçe dur, neçe dur, neçe dur. Bahozun dilim raneke, rojamın tariheke, Xoş heyvina deyndar neke, neçe dur, neçe dur. Bahozun dilim raneke, rojamın tariheke, Xoş heyvina deyndar neke, neçe dur, neçe dur. Neçe dur, neçe dur, Neçe dur, neçe dur. Evîn bi te kedî nabe, di cevîna te têr nabe. Jiyan bi te jîndar nabe, neçe dûr neçe dûr. Evîn bi te kedî nabe, di cevîna te têr nabe. Jiyan bi te jîndar nabe, neçe dûr neçe dûr. Heta we xwe Xweştir mamosta, destê te jî sax. Em hêvî dikin di bernameyê pêş tê, dema pêş tê êdî hûn bi stranê xwe derkevin û stranê we êdî evîn bigihêjin hevdu. Bila ne dûrî hev bin, bila êdî ne şevdu biqetin û êdî stranê bi vî rengî ava bikin. Çemeke di dîrokê de herikî heta niha hatî hûn jî yek ji balhirgirê vî karî ne em spasiya we dikin. Spas bo jî. Gihan dawiya bernama xwe gelkî kêm maye, em gotinê we yê dawî bigirin. Rast e. Ez dixwazim tiştekî bêjim. Ji bo her keçekî, ji bo her xortekî ku îro em bêjin li Rojava bi taybet jiyan dike ez bi hêvî me çi tiştê di dilê we de hebin bi taybet mewhîbe yan tiştekî ku hûn dixwazibin xwe tê de pêş bixin ti carî îstislam nebin. Em bêjin biçûkanî ve kî zanîbû em ê rojekî ji roja bistirînin. Nabijme te me zehmetî ji civakê nekişandin yan jî civak neştexilî belê. Me jî zehmetî kişandin, me civak ser me jî ştexilî, cîran ştexilî, nizam kî û kî û kî. Lê e wekî gom gotî hezkirin û îrade jêr divê. Li vê derê şoreşê derfet daye me. Derfet ji her kesî li dernakeve teban. Bes tiştê ku gerek hebê, îrada te hebê, tu xwe îqna bikê, malbata xwe îqna bikê, malbata te piştgiriya te bigirê. Êdî kesekî dî nema xema. Û tu hûn pê hêviyê xwe de herin, em karîbin rojavayekî ruxmî şer û êrîşên ku li ser me tên kirin em rojavayekî reng lî em çêbikin. Bi stranê xwe, bi mozîkê xwe, bi wêneyên xwe, bi bi nivîsên xwe, bi şeirên xwe, helbestên xwe her ciwanek li vê derê îro temsîla rojava dike. Gerek em hemû sûretekî xweş ser rojava bidin. Ew bi xwe tiştekî gelkî xweş e ku însan karibe hestê xwe bi awayekî hunerî bîne ziman. Yanî ê ku van asteng dikin jî me jî kî kev nare ye em bêjin lê şikenandina wê karê me hema ye. Van bernama jî tê şikenandin, li kolanê jî tê şikenandin û navendê Mihemed Şêxo hene û heger nikaribin bişkinîn jî bila dej malbata xwe berdin û hunera xwe berdewam bikin bila paştike em nabêjin. Gotinê ku ê dawî em bigirin. Gotina me yê dawî ji xwe dest pê kim spasiya we dikim. Ser mêvandariya we ji min re. Spasiya çi kesekî li wê derî kar dikî. Spasiya hevala dikim. Û gotina dawî jî ez bi hêvî me çi kes çi xort bê û çi keçik bê wek Şîrîn gotî. Bo stranê xwe û muzîka xwe bera nesekinîn. Ber tim û dayim li dûv mohîbeta xwe herin. Çi mohîbet bê ne bes stran bê, ne bes ezif bê, resm bê, çi mohîbet bê gerek Rojava derfet ji me vekir şoreşa me Rojava. Gerek em jî li gor vê derfetê ew bêjî em vê derfeta xwe em îstiqlal bikin. Her bijî saeta we xweş. Temaşevanên hêja em îro jî gihan dawiya bernama xwe, dawiya xeleka xwe. Em ê bi stranekê ji hunermend Şêrîn Ebdulbaqî û Şevger Ebdulbaqî em ê dawî li bernama xwe bînin. Heta bernameyekî din bimînin nava xêr û xweşiyê de. Were esmera min, were çav reşa min, were esmera min, were çav reşa min. Roja weste nebînim rindê reş dibe jiyana min. Roja weste nebînim canê reş dibe jiyana min. Navê esmeram xane nêrgizan ser çiyan e. Navê esmeram xane nêrgizan ser çiyan e. Benzîrav wek rîhan e. Eşqa dilê xortan e, Bezirav wek rîhan e, Eşqa dilê xortan e. Çi lawkêm esker e lê. Hay lê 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 lê, hay lê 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 lê, way lê lê yar. Belê.